Silav, êvar baş, şev baş, şevando hêvîdarim herkes baş e. Îro ez û hevalê Xaronê Roha em ê behsa pêvajiyê bikin. Heyeta İmraliyê li Başûrê Kurdistanê ye bi Rêzdar Mesûd Barzanî re hevdîtin pêkanî. Nêçîrvan Barzanî li Münîhê bû, Almanyê bû, vegeriya Başûrê Kurdistanê bi heyetê re hevdîtin pêkanî. Baş derbas dibe, daxuyaniyên pir baş hene. Êdî em nizanin basa mizgînî tê kirin, gotina mizgînî pir cara hate bikaranîn. Ka em binêrin naveroka van hevdîtinan de çi heye? Nameyên ku Rêzdar Abdullah Öcalan ji Başûrê Kurdistanê re ji Rojavayê Kurdistanê re şandiye têde çi cihê digire? Çi ye ev mizgînî, çima bas hate kirin? Keskîn Bayindir, hevserokê DBP di nava heyeta şandeya İmraliyê de cih digire li Başûrê Kurdistanê ye. Wî pir caran got pir xweş derbas bûye. Gotina pir bikanî gelek çima wisa xweşbîn e em binêrin Ronî Roha çi difikire wekî din gelek mijarên din hene îşev em ê biaxivin nava xwe de eger hûn jî pirsê we hebin kerem kin ji me re pirsê xwe bişînin em ê bi kêfxweşî bersiv bidin. Tiştekî din jî hatiye bîstin hê nehatiye pêşrastkirin. Di vê çarçovêde Rêzdar Abdullah Öcalan nameyekî ji Îranê re jî şandiye. Êdî name teslîmê Nêçîrvan Barzanî hatiye kirin yan name wê di sibê di dema serdana Silêmaniyê de ew ê teslîmê Bafıl Talebanî were kirin em nizanin. û name heye tunê jî em nizanin. Ronî Roha merheba kuretî. Merhaba serçavê min silav rêz ji Ciwanî bo başî? hevalên me dişopînin. Başim, spas dikim. Gelek baş e ev demekê hefteyekî du hefte zêdetir e me hev nediye em naxivîne tevlê bernameyê nebûyî ez bar dikim gelek gotinê te wê hebin ka tu pêşî behsa serdanê bike tabii em ê behsa ew ê jî bikin niha ev dagirkirina şaredariyên Bakurê Kurdistanê bi taybetî ya Wanê îro jî hevserokê Tatwanê di derek wî de doz hatiye vekirin ji ber ku heqaret li Tayyip Erdogan kiriye ku tiştekî wisa jî tune. Eleqa vê çi qas bi pêvajoyê heye şîrovekî gelekî balkêş heye dibêjin du rêyên paralel hene yek pêvajoyê yek ji hevzexta dewleta Tirkiye ya AKP li ser şaredariyên Kurdan ev eleqa wan zêde bi hev tune ye wisa tê gotin AKP çima xwesa li ber xwe dide li hember pêvajoyê wana hemû em ê nîqaş bikin tu pêşî çûyîna heyetê şîrovê bike çawa dibînî? Ev tiştekî gelek girîng e ev dîsa dibe çi mezintiya Rêzdar Öcalan rê me dide yanî sane çawa yanî bi xwe di nav me Kurda da di nav me da ev hêza em ê xwe nêzî dibe çi hêza PKK dibînî jî ev nîqaş e yanî car carna weke kenekê jî dibe çi zext hatine ser çima qala yekitiya netewî dike û carna jî hineka me serî li ber rakiriyê me gotiye em yekitiyeka netewî naxwazin yekitiyeka îdeolojî külturî dixwaze. Lewra dîsa jî em dibînin eger Rêzdar bi Rêz Öcalan çiqas mezin e û heman demê ev heyeta çûye niha Başûrê Kurdistanê jî ew gumanên me yê gelo Rêzdar Öcalan bi Rêz Öcalan çiqas agahdar e ji rojhilata navîn çi tê me şandin hinekî ji ber dewlet em dibêjin ya li cem Romê lîstik naxede ama em dîsa dibîne belê bi Rêz Öcalan li her tiştî hakîm e baş dixwîne çawa do xweş xwendiye îro jî dixwîne û sibê jî xweş dixwîne û pirsgirêka Kurd ne pirsgirêka partiyakê ye ev jî dîsa rê me dide bi Rêz Öcalan û heman demê jî wexta mijar dibe nirxê netewî gelê Kurd bi Rêz Öcalan xwe dernaxe pêş ya filan kes dernaxe pêş ji bo wî kes ne mesele ye mesele pirsgirêka netewa gelê Kurd e ev gelek tiştekî gelek baş e ev jî rê me tiştekî jî rê me dide ev pirsgirêk an ev dibe çi pêvajo ya îro ji a 2013 gelekî cudatir e ji ber ku a 2013 yanî her çiqas dibe çi li ser pirsgirêka Kurd ava bûbû jî pir nuansên demokrasiya Tirkiye û nizanim mafê filan tiştî û mafê filan tiştî
لورا ev mesela psikolojik Kurd heneki bu kurban avan tiştana jî em vê carê dibîne demokrasiya Türkiye û an veya ne li pêşe mesele hemî li ser psikolojika Kurd tevdigere û lewra jî hem Rojava muhatabe hem Başûr muhatabe wekete jî anî ziman yani muhtemele xuyaye Birêz Öcalan bi hawakî nameyek jî İranê re jî şandiye û da ku yani ji ber ge heman demê psikolojika Kurd li İranê jî gelek mezin e. Rojhilatê Kurdistanê jî weke berpirsyarê Rojhilatê Kurdistanê jî dibîne. Ama vî hawî jî ev mesela İranî jî balkêş e. Têke xuya dike li rojhilata navîn senaryoyekî nû tê nivîsandin Birêz Öcalan dixwaze ji heman ev kesên aha Kurdistanê dagir kirine psikolojika Kurd çareser bibe em ji bo we netelûkenin. Em dixwaze bi we re bijîn lê belê yani weke dibe çe dilê wan jî xweş bike heyran hûn jî tevlênin. Em ji bo we nexeterî ser we çênakin rê bide em vê psikolojikê hal bike. Yani heman hêlan agahdar dike û bi wan re îrtibatê datîne ev dîsa jî min gotiye mezintiya Birêz Öcalan rêmedize. Ez bawer dikim merû navê vê pêvajoyê êdî hêdî dît dikare lê bike. Mesela pêvajoya Tifaka Gelên Rojhilata Navîn. Gelên Rojhilata Navîn cihû hene, Arab hene, Faris hene, Kurd hene, Tirk hene. Yani pênc netewên cuda li Rojhilata Navîn hene. Eger ev pênc netew bi pêşniyaza Rêzdar Abdullah Öcalan li hev kom bibin bişêwirin di nava xwe de çareseriyekê peyda bikin êdî îcab nake bikevin nava şer û pevçûnan weke dema wan dewra reş û tarî ya ku li Ewropayê pêk hatibû êdî îcab nake. Merû dikare rêw û rêbazekê baştir ya aştiyane bibîne ji ber vê Tifaka gelên Rojhilata Navîn merû nav lê bike baştir e sankî. Ama li vê derê jî ev dibêjin ya min dibêjin ya kompleya navnetewî ya nod û niha 15 Sibatê pêk hat em dîsa şermezar bikin û ez vê derê dixwazim vê bibêjim ev ê îro Birêz Öcalan muhatap girtinin heman hêzin ev hêzên navnetewî îro Öcalan muhatap girtine û ew jî divê pêvajoyê danin û Öcalan muhatap girtinin ev jî xweş me Ya em gerek vê jî xweş bibînin. Ronî pir tê behs kirin. Merû çiqas dikare emîn be ku İsraîl yan jî Amerîka, İngîltere di vê pêvajoyê de çiqas cî digirin? Yani hêzên ku komplo pêkanîn gelo di vê pêvajoyê de heqeten bi tesîrin yan tenê gotine. Heger ne direkt bijî dibe çi heger têkilînîn bijî bandor heye. Yani ji ber ya ev sedî sed ev hêzên navnetewî ên ki do me digot komplo li hemberî Birêz Öcalan pêganî ya têkiliyê danin û ya jî ne têkiliyê dabin jî bandora wê li ser heye, siya wê li ser heye. Ama Merû her dikare halî jî bastehan îşaretan jî bike. Yek ji wan îşaretan ew e em hema emînin ku kontrola İmralî di destê Amerîkada ye. Yani NATO li wê derê ye bi serkêşiya Amerîkayê. Ev yek jî dewleta Tirk hukmê xwe li İmraliyê mîna ku hinek wenda kiribe. Hinekî mecbûrê vê pêvajoyê hatine kirin. Yani eger Abdullah Öcalan karibe ji Rojavayê Kurdistanê re Mazlûm Ebdî re name bişîne, nameyê wî heta Başûrê Kurdistanê biçin, yeketiya netewî eger behs bike, dewleta Tirkiye em zanin naxwaze yeketiya netewî ya Kurdan pêk were. Yani çiqas destatê pêşî lê digire, pêşî li Rêzdar Öcalan digire ku xîtabê derdorên cuda ê Kurda bike. Hele bi taybetî malbata Barzanî, malbata Talebanî, wana bike yek, tekiliye bi Rojavayê Kurdistanê re, hele Kurdên İranê ev rengê netewî dewleta Tirkiye naxwaze. İjar eger Öcalan kariye bi rêya vê heyetê nameyan bişîne ji partî û rêxistinên cuda ê Kurdistanê re ev îşaretê yeketiya netewî ye ku li dijî felsefeya dewleta Tirkiye ye. Yani aciziya AKP belkî ji wê derê pêk tê. Hêz û quweta MHP jî tune li dij derkeve. MHP ji ber ku aqlê dewletê ye
mecbur maya kabul bike çünkü faydaya hacite de dibine. Faydaya Türkiye jite de heye. Qenebe Türkiye perçe nabe. Türkiye nakeve nava şeru pevçunan perişan nabe. Brêbazekî makul dikare jinava vê meselê bifilete. Yani hen işaret hen emerut kare wana rêz bike. Ez şîrovakê li wê dirê bikim. Yani em wexta vê rastiyê nebînin, wexta em nebînin heger Tirkiye îstasyonek an qereqolekeke NATO'ye em nikan xweş bixapîne. Yani rûxmî NATO, rûxmî hêzên navnetewî Tirkiye nikane li ser niga bisekine bibe Tirkiyeke dibe çe pêşketî. Lewra Erdogan hinekî dibe çe ev xwest vêkilîtê hinekî bişkîne, hinekî serbixwe tev bigere, hinekî weke dibe çe bibe empire yani imparatoriyeke nû çê bike lê pêk nehat. Niha ekonomiya Tirkiye dibe çe rewşa Tirkiye li holê ye. لو وقت مروفيا حمي ببينه يعني راست نام دور تركيا دولتك سربخيه هنكي تفش روات دبم امرال دبم كنترول امريكا داي وهنكي جي تفي نابم يعني شاو تركيا دولتك كهزك هي دولتك سربخيه اما دوم دريجي تركيا وقت ابو خازل سر نگاه بسكنه وخوش حمي وا طوفاننا خلاص که حوجيه قراناتو كجروان هزي نامنتوي بكل بوري برجنديوان بمشه لورا دبه هیزا دبه چه دوی هاوی راسته اف شروعات راسته هیزا امریکا لسر امرالیه هیه اما وقتا ترکیه جی بچه بنا و از بیت چی بکم کانه تف بگره فقط و چقدر ترکیه دم دریج دا زرارک مزن ببینه ای وی خوش دبینه و دخوازه وی بپاریزه محبه اف بش خویایه یعنی باق چلیه خواهوکه خودیه دولتی دبینه ev kesek ne heyrana çavê Kurdî reşe nab Kurdara rûne bira dibe bangawazî li Brêz û Cilan bike bira were li Parlamentoya Tirkiye biaxife. Ev neke ji Cilan hes dikin. Cilan neyarê wanî herî xurt e. Ê herî kane li ber xwe bide û ê herî kane Tirkiye nika vê re baş bike Cilan e. Ji ber ke êdina hemî medîn dibe çend gorê wan wendayîne. Heger kanî ba gora Cilan jî wê îro wenda ba. Heger dewleta Tirk kanî ba. Ama em dibîne nikane. Ji ber ke çi nikane yekemîn yê li hemberî wan firî zîreke ji êşa Kurd xwe ava kiriye û ji kêmansiyê Kurd xwe zexm kiriye da ku pêşerojê de kêmansiyan çêneve. Lewra îro ev heyetê de herin îmra başûrên Kurdistanê ev heyetên îro de herin Rojava ev peyamê îro de herin ji Îranê re em dibîne serokekî Kurd an rêberekî Kurd xwe ji hemî êşên Kurd û lawaziyên Kurd زخم کریو در کتیه هولی و خوش دخینه ev jî Tirkiye jî zane ev rojata navîn dema tu bine re gav bi gav çawa bû Sûriye jî têk çû û niha dibe Iraq jî têk çû û Iraqê dîsa jî têk herin nav Iraqê da dîsa tiştê çê bibe û berê xwe daye Tirkiyên dibe çend hedefên armancên talî tiştên dawî kozgên dawî çimane Tirkiye û İran maye Baxçelî dewleta Tirkiyê dewletê dixwaze bi hawakî bi Kurdara lehvatinekê çê bike herî kêm 100 salî dîsa emrê xwe dirêj bike. Ama Kurd jî jê xwe dibe çe yanî ne hew ji bo berjewendiyê Tirkiye ji bo berjewendiyê Kurd bijî Kurd jî dibe çe vê xwe biparêze. Erdogan jî hew vê tenê naxwaze Erdogan dibe temam wê wisa bibe lejmireka çi. Lema ev qayyum lema îrova qayyûmanava tiştana ev derî vê pêvajoyên yani Erdogan bi hawakî dibe jê temam îro ez serkêşiya wê dikim îro ê ser Tirkiye li ser text ezim wexta textê min ê here ez qebûl nakim gerek textê min jî zexm bibe welhasıl yani îmralî an Brêz Öcalan ev gafên tê avîtin weke te got yani çawa heger Amerîka û İsraîl û dewletên navnetewî ne di nav vê pêvajoyê de bi çawa va peyamana kane ji îmraliyê derkevin û ji bo yekîtiya Kurd ev peyamana herin her derî ev rast e ev sedî sed rast e. Pirsekî dijî merov dikare bike madem ki çawa ku çapemeniya Tirkiye bas dike pêvajoya çekdanîna Partiya Karkerê Kurdistanê ye di rewşekî normal de divê AKP dewleta Tirk pir nerm tevgeriya bana hem li Rojavayê Kurdistanê êriş nekirana teror pêk neaniyana hem hewl bidana nabera Qesedê û Rojavayê Kurdistanê û Sûriye çêbikirana madem ki pêvajo dibin kontrola wan de ye ne wisa madem divê nerm tevgeriyana tam berova jî li Bakurê Kurdistanê li hember şaredariyan divê rêzdar hermetkar tevgeriyana
ji bo çi ji bo selameta vê pêvajoyê ji bo ku Partiya Karkerên Kurdistanê provoke nebe û çekan dayne û ev pêvajo êdî biçe serî. Normal adet wisa ye ama em dibînin ku mesela Mesut Barzanî, Nêçîrvan Barzanî, Heyeta İmraliyê herkes ji pêvajoyê razî ye. Herkes dibe süper baş pêş dikeve ev firsendeke dîrokî ye. Nêçîrvan Barzanî dibêje ev firsendeke dîrokî ye. Partiya Karkerên Kurdistanê muheqeq divê vê ji dest ber nede, milletê Kurd vê ji dest ber nede, pêk bîne. Rojavayê Kurdistanê dîsa jî mesela Mazlûm Abdî eynî tiştî dibêje Amerîka niha dest pê kiriye çek û sîlah dişîne Rojavayê Kurdistanê ji serê salê ve 205 kamyon tir tije çek û cebilxane derbasî Rojavayê Kurdistanê kirin. Ev hemî nîşan dide ku ev pêvajo di kontrola dewleta Tirkiyeyê nene. AKP çawa ku tu dibêjî ji bo xwe hin tiştan digere. Qe nebe weke tücar tev digere. Divê temam. Pêvajo çêbiye, pêvajo pêş dikeve. Ama ji min re çi dikeve? Para min çi dikeve? Ez ê çi bibim? Dawiya min wê çi bibe? Qet nebe di berdêla vê pêvajoyê de belkî jî ji Kurdan dixwaze serdemekî din bikaribe li ser hukm li ser desthilatariyê bimîne. Çünkü his kiriye ku ev pêvajo eger pêk were, demokrasî pêk were cî AKP tune ye. Belkî İmamoğlu, CHP kesin demokrat belkî werin ser desthilatariyê. AKP jî ji ber vê yekê îsrar dike, li ber xwe dide. Ketiye nava panîkekê. Ji ber vê ev panîka wan tê fehm kirin. Mesela Mehmet Uçum heye, şêwirmendê Tayyip Erdoğan doh daxuyaniyekî pir tund nîşan dide. Ve Türkiye ya Tirkan et ve gere Tirk bimîne. Destûra bingehîn tu car nayê guherandin ve Tirk be. Zimanê fermî Tirkiye daxuyaniyê wî heye. Yani icap neke mir bixûne jî ama ev nivîsa wî, ev tweeta wî her çend li dijî wê komxebata Hüdaparê be jî veya tehdîtekî ye li hember vê pêvajoyê. Çünkü tam di vê pêvajoyê de Hüdapar jî li gorî xwe kongre ne kongre ama komxebatekî pêkanî rewşenbîrên derdora xwe kom kir basa serbestiya zimanê Kurdî dike. Yani tiştê ku em dizanin. Heqê Kurda normal ên netewî çi ye? Weke Dem Partî, weke partiyên din ên Kurdistanê Hüdapar jî basa vana dike. Em zanin tifaka Hüdaparê û AKP heye ama li gel vê jî şêwirmendê Tayyip Erdoğan tehditekî pir ciddî li Hüdaparê kir. Ew AKP'yên ku tevlî wê komxebatê bibûn hemî hatine tehdît kirin. Niha şarekî navxweyî dest pê kiriye di nava AKP'de. Şerê Kurd û Tirkan di nava AKP'de. Wana hemî berhemên vê pêvajoyê kerem ki Ronî. Mezeke dîsa jî me gotiya em qala mezintiya bi Rêz Öcalan dike. Yani bandora xwe bi hawakî li ser Hüdaparê jî dike. Di diye çawa dibe. Velhasıl êmena ev nikanî bixwendana. Belki ji wan re jî Ronî belkî na zanî adetê Rêzdar Öcalan sedî sed ne hew adet ne hew dixwaz kesî belkî ji Hüdaparê re jî name şandiye hevalê me eşkere nakin. Belkî jî Kemal Burqayê re name şandiye çünkü adetê wî ye. Ew hemî derdora tevlî dike. Dijminê xwe jî tevlî dike. Kesî li cem wî kîn û nefret tune ye li cem Öcalan. Ew wextê ku meselê helkekî dibe bila bibe ew Öcalanê ku bi dijminê herî mezin yê dewleta Tirkiye re li hev tê ew Öcalanê ku amade ye bi Îranê re ku jerê Kurda re li hev were çima bi Hüdaparê re li hev neyê? Her bijî. Yani ez vê dixwazim bibêjim. Ez vê dixwazim bibêjim. Bi Rêz Öcalan ne hewl bûk adet. Heman demê bi rastî bi hawê em nikanin bixwîne yekîtiya Kurd dema derfetê wî çê dibe pir zû kane bînik cem hev. û zaten yek yani tiştê herî xurt ez bêqê em doj yema wap telefon edîm sala xifî. Mêzeke di pêşengê Kurda yekemîn car pirsgirêka Kurd ya xweş tespît kir ew bû û ya zû pêk anî ji bo ev divê çe nakokî ji ortê rabe çareser kir ji ew bû. Çi bû? Yani pîrên Alewî anîn cem xwe li ser sofrakê rûnişkirin da şêxên Kurdên Sunî û heman dewên mîrên mena
شيخين يزيدي حمي اني لسر سوفراكي يك دقوت الناني وحرام انك ناني هبد بقارنا لسر سوفراكي اللي قال للجم بريز وجلنا درو دريشتن zaten psikolojika Kürt yeka ahari mezan evu ama mexabin vê demê dawiyê me ev qelskir me ev qelskir milê ideolojik da me henekî me dibe çek kortiyak me jiyan lê dîsa me gotiya mezintiya Birêz û Cilan derket holê hegir derfet wexta hebe wê çawa kanin ser û bin bike hevştiya ma dixwazim ev vê jî bibêjim em gerek nêxapandin çawa nêxapandin dîsa ji boî pirsgirêkê Tirkiyeyê navxweyî yê demokrasiyê nizanim serokwezîriyê û vilan û bîvan yanî weke 2013 ew xetayê me kirin em gerek wa xetanan nekin ji ber çûkî binere Birêz û Cilan wa xetana nake wana naxin nîqaşê nizanim heqê filan tiştî û heqê filan tiştî û heqê filan tiştî na em gerek vê mesela Kurd îro rojata navîn da bûye pirsgirêkeke dibe çe mezin a her hêlê em geren nekin qurbana demokrasiya Türkiye û na bira Erdogan nê ser bira İmamoğlu wer ser na bira ew ne pirsgirêka Kurd e û zaten wisa bike dibe çe li ser navê Öcalan ez bi Tirkî dibêjim Öcalancılık oynama yani bi Tirkiye belkî tu hîn xweş tercüme bike nizanim yani li ser qaşo li ser navê Birêz Öcalan qaşo polîtika Öcalan diparêzin û ama dijî wê tev digerin em gerek vî xeta nekin em gerek vî xeta nekin çünkü 2013 da ev bû 13 da di pêvajoya 2013 da ev bû Tu dibêjî bila tasa şorbê ji şorbê kelîtir nebe sedî sed ez vê jî bibêjim yanî ka nebêjim wê nebêjim welhasıl yani çicara derfet derketiye holê çicara derfet derketiye holê Birêz û Cilan ji bo yekîtiya Kurd pir bi lezgîn hawar kiriye û xwe daye paş çêkin gotiye bira Berzanî û Leyla Zana nizanim êdin pêşeng bikî dibe pêşeng bira bibe lê belê zû çêkin emir daye bise hat bîra min îşaretekî din jî heye tê bîra te Dewlet Bahçelî got em Qandîlê muhatab nagirin em Selaheddîn Demirtaş Edirne muhatab nagirin çi bû Rêzdar Öcalan ji heyetê re got dibe hûn biçin Edirne Selaheddîn Demirtaş bibînin Fügen Yüksekdağ bibînin Leyla Güven bibînin kesên din bibînin fikrê wan bigirin yani bi şiklekî bûn aktörên vê pêvajoyê name ji Qandîlê raşandin yani Dewleta Tirk mecbûr maye her kesî muhatib bigire herçend müzakerevan Abdullah Öcalan be jî êdin jî muhatabin û ketine nava meselê mesele zaten mezintiya wê ez bo xal dikim ne ki pirsgirêka min ez ê tenê serê xal bikim dimre ezim şer dike ezim ez xwe dîmim çünkü tu vê bibêjî tu xetaye yani evê din ne berxen ne peze ne mihiye ji berge zaten mesele ki tu netewekî biparêze lewra hewceyê tu di her hêlê re têkiliyê xwe deyne û gelê te çi difikire hêzê din çi difikire Berzanî çi difikire êdin çi difikire dawiyê pirsgirêka Kurd na Bakurê Kurdistanê tenê ye an na rojhilata rojavaya başûr e pirsgirêka rojhilata navînê tevayî ye îro hêzên navnetewî derketine holê û dibe çe dostyakê bi Kurdara datîne yani ew îro Amerîka îro li gel mazlum Kobanî yek perwerdar rêber apora derbas bûye Amerîka vê re hevaltiyê dike yani ji vê mestir wata tu kor be tu vê nebîne yani zaten tu nikarim ser jî bikeve ama hewceyê tu bibîne İsraîla dibêje na heyran îdî hevalê min dostê minan ê xwezayî gelê Kurd e şoreşeke mezin e wata tu vê nebîne û tu vê xweş nexwîne tu siberojî da dibe çe şaş bimeşe welhasıl zaten hemî tişt ji bo gelê Kurd ev pirsgirêk bi hawakî yani hinek destkeftî xwe biparêzin û ber bir peşerojê bimeşe amade ye û her bijî ke Kurd Öcalanekî wan heye ji ber ge heyata xwe jiyana xwe bê vê nedaye tiştekî din daye vê lewra pak û paqişkan siberojê bixwîne her çi qasî girtî bijî îro di İmraliyê zindana İmraliyê da 26 sal têda dîl hatiye girtîn jî
ama her cara derfetî wî çê dibe dibêje ez kanim aşikiyakî bi gelê Arab ra Fars ra Türk ra çêkim ez amade mim û her cara jî bangawazî dike em dibînin ev gelê Kurd yên ji dibê çend hinek îdeolojiyê dinanin jî yani dûrî rêxistina pekekê jî bi hişê Öcalan bawer e dibêje heyran tamam em li dijî wa lê belê bi zîrektiya Öcalan bi hişê Öcalan wê kirinatewa Kurd û parêze nahê li neheqî li Kurda bê ji vê derê da dibê çi gumana wan nîne. Di dema hevdîtina bi Nêçîrvan Barzanî re li Başûrê Kurdistanê bahsa Ahmet Türk hatiye kirin. Nêçîrvan Barzanî halê wî pirsiye, gotiye tenduristiya wî çawa ye, halê wî çawa ye. Hevalê wî jî endamên heyetê gotine wî jî dixwast were tevlî me bibe ji ber tenduristiya xwe nekariye were. Hema gotiye telefonê bidim ez telefonê yikim. Telefona sırrı Suriyeya önder girtiye. Telefonê Ahmet Türk kiriye. Halê wî pirsiye telefonê. Ev e divê wisa be. Tekiliya Kurdan wisa be. Heyran yani watan ne wisa be tu jî hinek hêzê din re xizmet dike. Wexta ne wisa be Kurd ji hev ra ne dilbirehn be li her hêlê Kurd tê hingavtin tê kuştin tê dibê çe li ser wan qirkirinek heye wexta Kurd ji hev ra ne dilrehm be. Kurd ji bo pêşerojekê tev nemeşe û çaran tu dibê çe yani tu xizmetê ji hinek hêzê din re dike veya tiştekî zaten sedîset gerek wisa be. Na rast e ev tevlîbûna Amerîkayê ya vê pêvajoyê divê me rû zêdetir bikole. Yek jî bahsa hezîranê tê kirin. Yani tiştekî din jî heye. Wezîrê Karê Derve ê Tirkiye ne Hikmet Çetin kîjan wezîrtî kiribû, serokwezîrtî kiribû gelo. Welhasıl di nava CHP'de kesayetiyekî giring e Hikmet Çetin, Kurd e ji Lîciyê bi eslê xwe. Wî rojê hefta berê çûye Edirne, Serdana Selhedîn Demirtaş û jê pirsiye merex kiriye. Yani gotiye ev pêvajo wê çawa biçe, Partiya Karkerên Kurdistanê wê li gorî bangên Rêzer Abdullah Öcalan tev gere, Selhedîn Demirtaş gotiye heta hezîranê her tişt hel dibe. Îja hezîran mijderekî dijî bihîst, hezîran her wiha ultimatuma Amerîkayê ji bo Tirkiye jî. Yani heta hezîranê pir tişt hel dibin. Ji bo wî em di pêvajoyekê dîrokî pir xwedî heyecan dane. Dibe ku ev meseleya 7 salê a Kurdan çareser be. Heta hezîranê jî. Dewleta Tirkiye mecbûr e li gorî wî tevgere keremke. Yani ev tê gotin rast tê gotin ama ev xuya ye dibê çe weke me destpêkê janî ziman ev hêzên li Rêz Öcalan dibê çe di komple da cî girtin îro wî weke muhatap dibîne û yani îro li hemberî wan Öcalan heye û wan ew Öcalan muhatap digire. Ev ji bo min zelal e. Adin ez dibêjim qey ata Rojavayê Kurdistanê îro niha hemî tişt dawiya ra li ser Rojavayê Kurdistanê ye. Rojavayê Kurdistanê çawa bê parastin statiya wê çi be. Ev gerek hewceya mirov li vê derê hîn zêde zexm bisekine. Yani dewleta Türk bi tawî naxwaze li Sûrî Kurd bibe xwedî statu tiştekî biparêzin ama li hêlekê de jî zex derketine holê û ew ihtimala Başûr û Rojavayê Kurdistanê jî bi hewakî sînor ji naberê rabe dibe ev proja bi Rêz Öcalan bijî. Dema em li notên Öcalan dinerin niha hinek dawiya ra dinat notên Öcalan îmraliyê dinerin gelek tişt xuyanin lê belê min got ya ew kesên qaşo bi Rêz Öcalan dişopandin ama di rastiyê de ne wisa nexwestin ya wan notana xweş jê fehm bike ya jê fehm nekirin ya jî nexwest jê fehm bikin. Çünkü ev tiştê îro dibe di wan notên bi Rêz Öcalan da gelek zelal in. Yani mesela Efrînê de Efrîn dixwazin bê Kurd bike way weraqa girtiye nokta. Ronî mesela Rojavayê Kurdistanê de hinek cuda fikrim. Niha ev komisyonekî taybet ji bo diyaloga nava milletan çêbiye li Şamê. Rojavayê Kurdistanê tevlî nekirin, Kurd tevlî nekirin û rêveberiya Xweser jî beyan kir
tu biryarek çi biryarên ku li Şamê were girtin divê çarçovêde ji bo me nerewane em tevlî nabin em pêk jî nayînin. Ev ji bo Kurd avantaj e. Ev avantaj e. Duyş tara bibêjim. Min jî Ji bo Kurda dixwast avantaj e. Dewleta Tirkiye êdî ji ber tirsa vê pêvajoyê her ji ber çi bibe dixwaze Kurdan weke rêxistin, weke tevger bi rêk û pêk naxwaze tevlî mesela Sûriye bike. Ev avantajekê ji bo Kurdan. Wê demê Kurd dikarin yeketiya xwe li Rojavayê Kurdistanê qewî bikin, zexm bikin. Weke dema rejîma Bas, weke dema Beşar Esad. Wê demê Beşar Esad jî nexwest Kurdan guhdarî bike. Dibe aynî mesele. Ya tiştekî naguhere. Rêveberiya Xweser wê xwe biparêze. Ji derve eger êriş were dîsa xwe biparêze. Hêzên navnetewî ku vê pêvajoyê hewl didin bi rêva bibin bigînin serî ew li wê derê ne. Fransa heye, Avrupa heye, ne tenê Amerîka. Yani gelek hêzên navnetewî an li Rojavayê Kurdistanê hene, soz jî dane, ew ê li cem Kurdan cî bigirin. Eger mafê Kurda li Sûriye were misogerkirin, garantîkirin, nexeme. Eger nebe jî li Rojavayê Kurdistanê wê demê ew ê yeketiya xwe çê bikin. Mamoste. Bi vê hewaya nerm ya yeketiya netewî re avantajê hê mezintir dikevin destê Kurda. Wê demê sînorê navbera Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê radibe, tekiliyên aborî, istihbaratî, tekiliyên askerî çê dibin. Wê demê baştir e. Yani ji her alî ve di vê pêvajoyê de Kurd bi ser dikevin. Sûriye anha hêdî ji alî istihbaratî û rêveberiyê ve dikeve bin kontrola Tirkiye. Qet nexeme. Ne mesele ye. Baştir e ji bo Kurda jî. Merû nahele nava Şamê de. Li vê derê du tiştene. Yani çawa me got ya avantaj e. Gelek avantaj e ji ber yani Kurdî ro xwedî hêz e û rêveberiya Şamê naxwaze Kurda muhatap bigire têke mana Kurd mecbûrî hewce dimîne li çaraserê xwe binere. Avantaj e. û zaten ev xwesteka Tirkiyeyê. Ama tiştekî dî jî heye. Tirkiye ditirse çünkü ev hêza niha Şam girtiye ev hêz nexwedî koke. Nizane dewletekê bi rêve bibe. Devleta Türk ditirse daka Kurd têkeve navê rêveberiyê bi hawakî Kurd dibe çe bibe rêveberên Şamê jî yani Sûriye giştî bi rêve bibe Devleta Türk ji vê pir ditirse. Ama wata ji wê ditirse ji hawakî din jî hêlek din da golê dixwe. Çawa golê dixwe? Wata Kurdê li Şamê muhatap negirtin, Kurdî ro ji heta şê ji rêveberiya Şamê hîn bihêstir e Kurdî li çaraserê xwe binere. Ama xeteriya din heye. Xeteriya din çi ye? Xeteriya din ev herêmên weke Raqqayê û Deir Zorê dibe Kurd lê gelek baldar be ji ber dibe çe nîfaqek hawakî dikeve nav Ereba û Tirka yani li wê derê li hemberî Kurda ev eşîrên serî rake. Ev eşîr wê dîsa serî rake yani ne qediye tiştê li min bicê çêbû tiştê do çendakî berê em bibêjin li Deir Zorê çêbû wanayê dîsa vê carê hîn bihêz li hemberî Kurda wê dibe serî rakin da ku ahek din beşek ahek din ji Rojavayê Kurdistanê bigirin yani Kurda hew di ku da bihêlin Kurda di Kobanê da bihêlin di Qamişlo da bihêlin di Dêrika Hemko da falan bihêle yani Devleta Türk were xuyaye naxwaze Kurd têkeve rêveberiya Şamê û Şamê bixwe bi rêve bibe. Ronî ez vê ji te re bêjim ser gotina te Raqa tebqa Dêre Zor ev mijarê nîqaşê ne rast e. Dêra Zor nakeve nava nîqaşê ji ber ku herema petrolê ye li wê derê pir şênî tune ne. Heremek hinek bêgund in, heremek xalî ye. Heta ku Efrîn teslîmê Kurdan nekirin, girê spî, serê kaniyê heremên dagirkirî ji aliyê dewleta Tirkiye ve teslîmê Kurdan neyê nekirin, heta ku tehdîta dewleta Tirkiye bi temamî ji ser Rojavayê Kurdistanê ranebe, heremên ku jê re dibêjin Ereb, Raqa, Tebqa teslîmê Şamê nayekirin. Ez vê dizanim. Ew heremê nîqaşê ne. Merûv dikare nîqaşke weke min biç, min jî yê Ereba bû, sedî pênc Kurd bû. Merûv dikare nîqaş bike lê bi şertê ku Efrîn, girê spî, serê kaniyê bi temamî azad bin û tehdîta dewleta Tirkiye jî bi dawî bibe. Madem ki wisa nîqaş heye wê wisa be.
يعني والحاصل مخص بالي شي بيني مسر الجوري من جبر جم جوتشز باركولوجي رابرودنا من الجوري من نوصا الجوري من أخا كردستاني هي ويدرا يعني هاتنا عربي ويدري وكدوية دام الجيروكا دريج بنا الدوية دام عرب هاتنا ويدري هلا نقاشة فكرية يعني دبكو يا أري عرب يعني أري ولا كي حاصل بيجي نا روني لهرمكي كي بيجي او عرض ايوانه سدي يس نودو بنج اگر عرب لو يدري بيجين كنترول ايوانه نا مثلا ايرو عشيرتين ويدري بريبا دبن خب خربا دبن اما كنترول دسي قصد ده اولى كاريوان حيران افدر ديروك داجي آخا كردستاني آخا هوريايا آخا دبيتشا ميتانة والحاصل اما يعني تشتكي هي روني بنيره بلا عرب بن نا ايما تشتكي باش هي د فلسفه مدا كي عربه كي كرده ارمنه اسوريه جبو ما نه مسئله يعني ام لناسنما وان بالتمام كينان يرن نها اف انساني كل رقاي تبقى تجين دخوازن لگوری جیهانا مدرن نوجن لایک بجین یان دخوازن خو تسلیم سیستما شریعتی بکن یوجی شریعتا لگوری هتشی اف انسانین ما مثلا توزانی چند میلیون انسان لحلب لشامه للاسقيا ترسوس لسويدا درا چند میلیون انسان لوان دران هنه حواسیا خو به پرگالا ریوبریا خو سرتینن دبیجن خوازی هرم آوان نیزی ما با ام داخلی وان بنا سبی دوست به شر نفخوی دبه که رو بده لسوریه لتمامی سوریه انسان و بر به روژاوی کردستان و کوچ بکن و ورن وی داره او بخوازن لوی داره دبن آلا قصد ده بجی يعني بنا ما حمي مست ممكنه ما ببه مست باش يجي الوي دبك انسان قصد دعوت بكن شامي جي شارك نفخوي اگر لسودي رو بده ده انجام اويده قصد للشامية ما مست ازوي اخي جيان مجي والزاروكي ويران شعري من زاروكي اخا ورفاي من يعني ازويج واكي زانم والوي دري جيان مشي اف نوصايا ام خد خابينه نوصايا اولاهي لكهبه خل غروي دري افسدي ساده يعني افسدي ساده اولاهي لكدري هبه خل غروي دري هيز لكبت كبن وهيزي تخازه ودوي دابه اما داوي او كسن ويدري او عشيري ويدري هناك عشيري هنا ديرو كده اما ديرو حتى دبي نام كردن ولا حصل مثلا اما ديرو كده بكردار او تشتكي جدا يعني او دزاروكيا خد ديرو خد ذاتم كردار را رودن او تشتكي جدايه هناك عشيري هنن اما داوية را حيران حتى شي وي بقرن كرد ناقرن وي داعش بقرن كرد ناقرن اي دير زوري اي رقاي اي تبقاي اي من بجي ام بس خو بوان دبي تشا هناك هوالي من بسر نافي رومانتيزم بسر نافي ايديولوجيا تشتين خوش نوسايا ازاروكي وي اخيمم او دو هاتيه يا جدير سم تشوي ودري يا جملتكي يا جواني تشوي ودري تشتكي جمال شغلك النوسايا ادوي اخيرا مزنبو من بافي من كالي من والوي نوصايا وي حتى شيء قبول بك تقبلناك داعش قبول بك وقبولناك اردوغان قبول بك وتقبلناك كي قبول بك دو كسي قبولناك جوي وكرداي قبول كرن سدي سدا يعني ام بخوينا خابي هان ناف هنا كساني باش درد كفن دخوينن چبگرن والحاصل يا الوي دري چبگر بو ازوي تاف قامبي ادما من چما گوت قاستوجي شيبو يعني قاستو شيبو جي من چما گو علي من قلت يا حضرت علي قلت نكا وصل فيشه قاستو دوست كرد بو چبگر بو اما دما هلا ديني دا من هو قلت علي قلت نا قالك تو وا بيشه بس قبولناكم كو يعني ولا حصل ام خانا خابين وانا هم بي قالك جارنا هاتنا خاباندن اما هر بيجي كي اجلان هي شو هي مقوت يا تدي شاو مدالي حد تشتكر جلان نب دولة تاني بدولة ترى هاو دبيتشان هذا تشتكي بشي لهمبري منجي لهمبري مجي ايك امسرنا في وتاف دقارو اللي بلي مخطوينا شوبينين لهمبري وانجي نهايرو دبيتشان رابيا سرخوا و جلان لهمبري دولة ترك ناره والهمبري اي وك مجي كنجي ويلخو كان ودبيتشان رياوينا شوبينين ويوانجي تيك والحاصل اف سلوغان خوشه
حتى شيء قبول نك ويكون قبول بك خوشه حفت خوازي وسا ببا كيف رجاتا نافين بسكريك ندما اما نو راستي نو وسايا چونكي وقتا موسى دبيجن دبي بوليتيك ام بياب كارتينا دبي اما زاروك باور دكن دايكا منش باور من دكو حوچو دكو هيديكا دكو زاروك دترسن زاروك باور دكن ايجا زاروك ببي هشي مرزن دبي ديسا تين خاپاندن لورا نو وسايا يعني لوي آخر وي هر کسی قبول بکه کردنای قبول کردن و zaten اگر تو بشوپینن د چاپمنیا واندا بشوپینه د توییتر واندا بشوپینه çawa dedi li Türkiye jmara digotin bölücüya İroj boy Rojava Kurdistan ile axa Araba usa axa Suriye usa tegot bölücü ne demek? Vana bölücü ne demek? Rahabin nizam Çin'i Yahudine vana demek. والحاصل ام بخوا هلی نه خاپین نه ایرو تشتی لوله هیج بوی پشتری کا کرد روجاتا ناوین چاره سر به ام دبینه ریباز چیه هو قصاله لمانشتی چاپمنیا کرد بناره یک اج بوی وان خبتیمم و توج روج بوی وان خبته از ناخذ مناوکم باخچلی و مسعود برزانی دانین جمع دو حد عاشقی هفن یا من دوی روجا دو خطاد که چاپمنیا کرد تو خطاد که نوسا يلسر ناوي ريبر ابو بريزو جلان تو تف دغاره لي بلي تو تجي نرخيوي دمشا اي اميرو دبينه او كس مخاطب نهاتن قلتن ها برزاني مخاطبات قلتن جلا بريزو جلان اري او تشي تدبيجي چند گوتره من سر هنه ل Ayşegül Doğan Berdest Parti İro Baveki Fermi eşkere kir ku namen Öcalan giyiştine Kandili Rojava Kurdistan'ı giyiştine rexistinin tevgera Kurd en la Avrupa'ya kenekeci dınavdı. Ev Baveki Fermi hatiye eşkere kirin. Edi keznikara inkar bike. Giyişti her dere ev peyam ev name. Edi herkesle benda bersi bavane. Edi maye ev tişta tudbeji Roni نهاد سیاستی دا دبه کو مرو جانان دجبریه هف بکه لزمانه کی توش وقتی تو بکار بینی تو حمید دریان بگری دریه کی وکری نهیلی اف خرابه اجا جانان راست بیجی حواله ما هن حواله ما روزنامه گر به تایبتی ادبیجم یا بون نا هنك هيزي ما وهذا بالريفه دبن نا بني ويم زلال بكن او هيزا بين ابردغو اقب ما فاشيزمه ري لوي بواجه يرو بمشي ريدقت مزاني بو روجي متقول اف كسن بين ابرد بين اقب ما فاشيزمه ري لوي بواجه روكي اجلان بريز اجلان وي بفايزان دا ورنجم اف بواجه كبچي بينه جنو هذا دربي دخه سني باشان yaptım ya caz bak koydunuz مجوی گوتنا تاستا شوربه گله کی حسکر او حواله می روزنامه‌گر بونه تاسا شوربه کجا شوربه کلیترین گرمترین ایجا اما نه شرمه نه عیبه تشتی تو فکریه تو در تو فیاخواد آلیسه یا حیران ام زانن بریز اجلان مزنه بریده جی برزانی و همی هیزن کرد مخاطب گرتیه و برای واه کسانان ایشا وان زانه تو چوال سر ناوی وی قاشو تو هاو قسکانه باچلی و دبی چه بینن جم هف هر دو عاشقی هفن اما چاپمنیا دنیج آمه هم بغیرت دیره جارا öcalan و باچلی برزو دنان باچلی نانی جم هفن نگو که هر دو عاشقی هفن داما تو ایرو تشتکی ببیجی سبی بفکره اگر تو روزنامه وان به تو روشنبیر به تو سیاست مدار به اگر تو سبی نفکره و گافه داویجه یه ناوی ویچو و نا حوالی می چوی جم برزانی چوی جم کک برزانی ناوی ویچو بو Keskin Bayındır. Keskin Bayındır ya tu siyaset medarı ki Kurde vaka partizana ki tu tev dilivet tu berzani ranuzanı meydanı dukine vad ki aybe şerme ya ne kez berzani de parizm derdimin ne ewe yani ye ki iroj tu hezin seroken Kurd dama siyaset medarı ki Kurd meydanı bu hazul gotuna baveji Kuru siyaseti berde her bebe partizan rahle beçe slogana baveji derviş siyaseti berde işte eyvak öcalan hep az mezen henin çavate düşünün videri Naha meruf dikara rexne bike ez aligri rexne me ez aligri muhalefete me ez ana te roni raha ez şiqas te rexne bikim jî di heqê min heye ama gerek ez bi şiklekî wisa te rexne bikim ku sivê dusbe
deriye hevditine tüm vekri bebtera. Gere sibe duspa ruyeme bigre ku ez bitera runem ser masê çayekî qehwekî vexim. Ruyeme bigre btera li hev werim. Yani divê astê de merû bikare be şer bike hebû do rexne bike. Îjar rast e hin siyasetmedar û rojnamegeran ev sînor derbas kirin. Yek jî canan hevalên me wextê ku dest bi rexneyan dikin hema dest pê dikin çiqas hunermend hene hemiya kom dikin û gotina bi wan didin gotinê. Çiqas rojnameger hene bi wan gotina didin gotin. Paşê jî êdî kesekî li holê namîne ku bikare be navbenkariyê bike. Ew heyf e. Divê merû çend kesan bêhle, bê alî, weke cem wan hestên netewî serdest bin. Merû wana bêhle ji bo bikaribin cardin aştiyê pêk bînin, lêvatinê pêk bînin. Yani em biçin ku derê jî nirxê me yê hevbeş hene. Mesela ez tera bêjim, ez wî rojî jî fikirîm. Mesela tu komxebata hûda parê dinêrî, tu civînên pedekê dinêrî, şexsiyetên navdar ên Kurdan wekî Şeyh Saîd, Ehmedê Xanê û kesên din, wana nirxên me ên hevbeş in. Behsa dîroka Kurd û Kurdistanê dike nirxên me ên hevbeş in. Ya bi Tirkan re, bi Tirkiye re tu nirxekî me hevbeş tune. Tiştê ku em ji bo wan li ber xwe dikevin, li Tirkiye ew pê şa dibin. Tiştê ku ew li ber xwe dikevin, em pê şa dibin. Serokê wan ê ku ew di rêya wî de xwe dikujin, xwe mehv dikin, heyranê wî ne, ji bo me em weke qatil dibînin. Ê me hunermendê ku em jê hez dikin ji bo wan welhasil hat fehm kirin. Yani nirxên me ê hevbeş hene di nava partiya me yê Kurdistanî de. Ama divê merû wana bide berçav ku merû rojekî mecbûrin werin cem hev li hev bikin. Di vê çarçovê de merû hevû do rexne bike. Mamoste zane çawa mêzeke ez bixwe wer vê gotinê dibêjim dîsa bibêjim. Qelema Birêz Öcalan pir giran bûye. Gerek tu nede destê her kes nebe rojnamevan û pê wê nenevisîne. Pir giran bûye. Pir giran bûye. Me ev xeteriye em dikin. Tu dibêjî ez dixwazim not bigirim hevalê me heqeten rast dibêjî. Tu dibêjî madem ki hûn ew qasa qîmetê didin Rêzdar Abdullah Öcalan her kesî nekin berdevkî wî. Çünkü şaş. Sedîset. Ne hedê her kesiye li ser dibê çe kincê wî xûke û qaşo wî di parêze û dibê çe gotinên vala bibêje. Ew qelem giran bûye. Em çawa dibîne em îro jî dibîne ew qelem giran bûye. Çawa te dî çawa pêvajoyê tev doş kir. Çawa dîsa Kurd anîn cem hev. Çawa te dî naçi dimeşe. Dibe bi ser bikeve, dibe bi ser nekeve. Em vê jî bibêje, nabêje bo bi ser bikeve. Hevalekî minê rojnamevan hebû dibin parastina Rêzdar Abdullah Öcalan de qaşo xewekê apojî dibîne û qaşo hewl dide xewekê parazvanê wî nîşan bide û êrişê Selhadîn Demirtaş dike. û hema dikare bibêje û baş e Selhadîn de hepsê de ye. Ez şok bûm. Mesela merû çawa dikare dibin navê parazvaniya Rêzdar Abdullah Öcalan de êrişê nirxekî dinê Kurdan bike. Di vê derê de problemekî mantık heye. Problemekî mejî heye. Merû divê pêşî li van mantıkan bigire. Zirar dide milletê Kurd. Zirar dide hestê netewîyê Kurdan. Merû nikare destûr bide tiştî wisa. Mesele te dî min got ya Öcalancılık oynamak. Bu Türkiye ez wisa ditînem ziman. Mesele yani hew hinek weke min an derdorê bikejîne mesela ya mam dibîne de astê mezin da dibe ev şaşe û adî jî mêzeke Birêz fermandarê wisa bêjim fermandarê Kurd yên netewî Kurd Murat Qarayılan gelek car di vê mijarê da dipeyîve. Yani derheqê Başûrê Kurdistanê da û kek Mesûd Barzanî da dipeyîve. Te dî bi çi zimanî dipeyîve hêsir dike vi çava ez birayê te mem dibê.
اگر سبی از ایرو تک هرم سبی توی تک هر از ویدری نه قطنی د پاریسم از د پاریسم از نه توکی د پاریسم حسر د کوچ عوا و رخنه دکه و حتی تو کردکی رخنه بکه ایرو چون که همین کرد روشت دادن تو کردکی چوی ازمانا و تو عرضی مایه نمایه همین روشت دادن د بن سیا شورین شورا بن سیا شورا درجین همین روشت دادن تو حوجه بدل رحمی بانگا وزیله بکه برای من تو شاشه برای من وامکه برای من وامکه اما تو وی تیخه پوزیشنه داگر کره که ایریش بکه تو ببیجه اسکانم بفلان داگر کره رونم تر رونم وی چاقی آجان داکتا جدا هیا باوی من لیخه آجان داکتا جدا هیا دبی چه کردجی ایدی گرک نه او کرد بر نه خاپان من یه آجان داوی جدا هیا بلیه ایدی نه بلیه اما آجان دا بریزو جلان جبوی وی گلید روجلاتا ناوین یا بویا جی دبی چه گارانا گرا کرد خلاص که کرد خلاص که ذاتا نوتی وی دا مگوی وقتا نوتی وی حوجه امرو دیسا بخیده دبیجه عربه ناکه پیشی هسپی دما قالا کردستان اکسر بخواه دبه عربه ناکه پیشی هسپی دبی گرک تو هسپی تیخ پیشی عربی داکو عربه میشه گاف و گاف وایشانا کسک جاره که را تو تشتکی نادمه و اجلان نخواستیه کسی نگوت یا کردستان اکسر بخواه وی دره و اجلان جی گوتیه برز اجلان جی گوتیه دبی کردستانی نخواستم تشتکی مثل هولینی نه یعنی چونکه پسکریکا کرد و کردستانی نه هول ترکیه آتا پرچه ترکیه گرد آپرچه روجاوات چاوا بگیره روجاوا گرد تو ایراقی چاوا بگیره تو ایراقی گرد تو ایرانی چاوا بگیره نه هر قصه انسانه تو فهم دیگه نه هر قصه جوی راهش لازمه والحاصل چپمنیا کرد هر دو هلاجی نه ایرو بنره چه مالا کرد پرگالا کرد چاوا خرابیه دو هزین کردن دیروکی هنن یک هزا مالا مصطفى برزانیه کاله ایرو نال روجا باشور کردستانی و لگلوی ام دیویژن قدپه یعنی دیرو کدا خویایه و آدجی اف 40 سال 50 سال داویه برخدانه که به امان مشاندیه هزا پکه بن پیشکتیا جوانه کی کردیه که القراج نوفای چاوی خو فکریه پشتی شهادت قاضی محمد صالح که پیرا چاوی خو القراج نوفای فکریه و اف 40 سال لبرخواد ده اف دو هزی کرد هنن یعنی یه کانه به چهار پرچه کردستان داد به چه محاطب پیگرتن لبرخواد ده یا ما هر دو هز ما آنین هنبری هف و امناین هر دو هز ببن یک مالا پرگالا کرد خرابیه تو فهم دکه دو هز این کرد ام لحب دو هنبری هف دو وکا کیرا تو حمو تتم بس و توش بکل هنبری هف اگر اف هر دو هز نبه یک پرسلیکا کرد چاره سر نابه یکی نابرا قده پگه که دا چه نبه پرسکریکا کرد روژاتا ناوین چاره سر نابه جبر که هر دو هز اف هر دو ریخستان خودی هزن ای کانه شر بکن ای مخاطب تیگرتن اون وقتا اف هر دو هز هر یک سریعه کی باجو پرسکریکا کرد روژاتا ناوین چاره سر نابه اما دنان وده هنه کنن دخوازن اف هر دو هز جاران انجام هف دا که پرسکریکا کرد چاره سر نابه و خون و خیالی من جدا هنه از ببیجم عرب دوستی عرب برای کرده یا برای کرده سری مثلا جیرانی کرده برای نه برای کرده یا برای جیرانتی این باشه روجان کلش دبیجه اگر لازم بو مرو بکار به بارزانی بپاریزه یعنی اگر شاشتی هیه مرو بکاره اپوجی رخنه بکه بنره حوال روجان کلش tam فهم نکر براستی یعنی بار کتم دخوازه ببیجه اگر مرو بکاره به رخنه بکه البته بارزانی دبی مرو بکاره به اجالانجی رخنه بکه نه مسئله چیه زانی انسان کی وقتی ده حبسه دابه امکانی وی کتونه خب بپاریزه رخنه ته گوداری بکه خب بپاریزه پر نه اتیکه مرو رخنه بکه چونکه امکانی وی تونه برسه بدته و چه برسه بدته یک جی امکانی وی که تولی سیاست روزانه ببه خطا بکه ضرر بده در دوره او امکانی وی تونه جبر وی تو چه وقت کاری رخنه بکی مثلا جا پر انسان ایریش دکن گوتنی خراب جرات بیجن مثلا او ده از من اتیک نبینم اخلاقی نبینم ما مستشک بیجن مثلا اگر انسان که لدر وابه لسر مثلا تبیرم من سال نودی دا اجلان لسر دستلاتاریا کرد بو نه تفگرا کرد هر کسی رخنه بکر کی رخنه بکره دوگوت کرم که بلاوره تلویزیون مت تیوی بلا در که به سر اکرانه
بلا رخنه خو دیرک لم بکه یا جی بلا کرم که وره شامه و دره رخنه خو لم بگره و از برسه بدم و کرجی و دنیای دا کی بقاسی کمال برقای اجلان رخنه کریه اما گازی کری برشامه به هفره خوارن کمال برقای دبیجه دوی مثلا اویدا دوی مثلا به واژوی آگربستی ده دبی از حوالی خورا داخفم وکی رخصن دبی از دبیجم یا ام چوا هرن به وی جامیر را ام چوا له بکن او یا جامیر کی سرت بحث او جلاند که ام چوا بکرم وی به واژوی بیرا له بکن دبی نیست دبی حوالی من له بکر کو ام جی تبلی بن ام بچ دبی چوم شامی پر نرم تفگریا پر devli kamera tevgeriya پر paş em pêşwazî kirin dibe wextê ku mivan tirs û fukarê xwe jî re beyan kir digo got kaxezekî spî bînin kaxezekî spî anîn îmza avê dibînî Abdullah Öcalan û da pêşiya min got Kemal Burxay here ji bo çareseriya Kurd û Kurdistanê tu çi bixwazî lê zêdeke binivîsîne îmza min biniye baweriya min sedî sed bi te heye digo min çû نویساند شرطên Kurda li dewleta Tirkiye ji bo ku ev agirbest pêk were Kurd û Tirk li hev bikin min nivîsand be min nivîsand û min daye û dîrek qebûl kir got süper tişt çêbiye te çawa xweş nivîsiya xwesa sirf divê gotinekî guherand ew jî Kurdan û Kurd yani tiştekî pir ew bû yani got merov wisa binivîsîne gotinekî ya guheran ya neguheran dibe ez razî bûm ew helwesta wî dibe hêjayê pesindayînê ye mesela di rewşekî wisa da yani elbetekî kesekî netabiye ama dibe şert û şûrtê wî müsait be ku bikaribe bersiva xwe bide ew her kesî cidî digire her kesî cidî digire dibe manî da ez bixwe şahidim yani ez bixwe şahidim kesekî bi qasî Mehmûd Baxsî Öcalan rexne nekiriye ama gazî kirê derxiz televizyonê bersivdayê paşê bûn dost binêrin heta ku Öcalan li derva bû bi Kemal Burxê re dost bû roja piştî ku hat girtin şûn va xirab bû tekîlî xirab bû ew jî çi qas xirabiye nizanim war hesil yani dixwazim bêjim ew amade ye ji rexneyan re hevalê wî ne amade de belkî derdora me ew kesên ku ji tasa şorbê ne ji şorbê kelîtirin ew belkî destûr nadin ama ew bixwe pir vekiriye û binêrin reportaja ku Mehmed Alî Pîran pêra çê kiriye heye 45 deqe bersivên çawa dide Mehmed Alî Pîran hemî jî rexne ne yani pirsên Mehmed Alî Pîran ne pirsin resmen sûjbarî ne ama pir bi devken bersiv de wan qexemawî ne yani Mamoste divê dirê da ser vê şîrovê dixwazim jî digotna bêjim mêzeke li gorê min fer nake li jiyanê be kanû rexne bike ama wexta di rexneyê xwe da samîmî ve neke bixwaze dibê çi êrîş bike an heqaretê bike qebûl nabe ji ber çima qebûl nabe niha îro em çawa îro raperîna Şêx Saîd em tedî dixwînin em dibêjin em nîk tişta rexne dikim dibê xwezîka wisa bûba xwezîka wisa bûba divê li xeta çêbûyî lema ser neketî filan filan ama em nikanin îro Şêx Saîd Pîr Reza Elîşêr rexne bikin bibêjin dibê çi heqaretî lê bikin heyran wa însanana li ber xwe danin û bedela wê axe gorê wan wendaynin îro heta Birêz Öcalan 26 sale ji bo vê berxwedanê da û doza me tewekî di zindanê da dîl hatibe girtin û tu jî wekil ser navê Kurd û Kurdistanê êrîş bike tu ne durist e bavê min tu ne durist e kûçka min tu ne durist e tu jî ew kesên îro kemalîst niha wan jî serî rakiriye li hemberî vê pivajayê ye û dixwazim hewceyê miroviya jînekî binirxîne tu jî eyn di heman şêwê de heman kiras li tê jî heman kiras li tê jî welhasil rexne dibe fikrî wî dibe hevin meretevê nebe ev ji ber ke em hemî her kes însan e ama îro tu ez nikanim êrîşî ser Mazlûm Kobanî bikim ser Mesûd Berzanî bikim li ser malbata Telebanî bikim li ser malbata Öcalan an ser Öcalan bikim ji ber ke da û doza Kurdistanê nikanim êrîş bikim çünkü bedel dan van kesana îro dibe çe
يعني روحي فكرن دستي وخا هناك الزندان ضانن هناك والحاصل هركس باوكي برفد دا يلو دما ايريشي سر جلام بك 26 سال زندان دال برفد دا يعني اجابنا كتب مروفيا نقاش بك اجابنا رونی مالاتی آوا ایمن از دبیجم ساعتا ما بداوی بو ام پر دریج نکن ام گوتنی خود بهلن روزه کیتن را سویرا از بینم بیره هوالان نها جان روش هناستکن جان روش تبلی برنامه ما دنگی گل بو دو سیجارا ایدی ام نها پیرا بونه هوال ما تکیلی خواه گرم کریه او پر اصرار dike dibêje ez dixwazim li ser kanala te ya YouTubeê bi te re hevpeyvînek taybet çê bikim. Wê rojê çewa ku me Burhan Erdem ra çêkir bû hevalê min ê rojnameger hat. Me xwast em basa roje vê bikin ji nişkeva sohbet çû ser jiyana wî ya taybet êdî em ji nav derneketin. Heta dawî êdî bû jiyana wî ya taybet. Kêfa hevala hat ji vê sohbetê re. Îja hevalê min Ronî Rihat dibêje başek û biyografiyek te hebe. Ew jî dibe maqsed ema qasel nav hevdane çima jiyana te nekeve bin qeyda. Çima tu basa jiyana xwe nekî. Ez dibêjim jiyana me da pir zêde tiştin hene. Ez yek rojekî nehatime girtin. Mî yek rojekî işkence, tade, zulüm ji dijmin nedîtiye. Çünkü şertê min ê Ewropayê de wisa bû. Ama di nava xebatan da me tecrübê min ê 30 salên rojnamegeriyê hene. Çawa bû 30 sal ya nizanim ji bo min wekî do ye. Ji nişkeva çawa bû 30 sal jî nizanim heqeten emrekî ye. Ama ez hêjî xwe 20 salê hîs dikim ew tiştekî dine. 30 salê rojnamegeriyê derbas bûn heqeten ez anha dîsa şok bûm. Îja heval dibêjim baske ê me jî got temam. Îja Ronî belkî sibê yan du sibê eger tu li ser gotina xwe bî tu hevalê Jan Roj hûn kereb ki were ser vê ekranê em di kanala te de jî zindî bidin û ez bersiv bidim pirsê we her duyo derberê jiyana xwe ya şexsî da tecrübê xwe ji were bêjim. Wê pir baş ve ji ber ku ez bi jiyanekî şexsî nabînim. Sanê çawa îro Kurdên 30 salî hinekî li va nabû çapemeniya ew qedar ketibe pêşî yani ji bo min jiyan nate ev jiyan a gelê Kurd her Kurdekî îro niha li ber çava bi rewşenbîr ve an pêça rojnamevan be jiyana netewa xwe dijî. Hele di jiyana netewa xwe da esrar bike jiyana netewa xwe dijî. Lewra û ji bo min ez veqey rêwîtiya ta çapemeniya Kurd jî gelek girîng e ji ber ku wekî tu dibêjî ev 30 sal e ama yani ev destpêka çapemeniya Kurd destpêka televizyona Kurd ya ku li Ewropa xwe ava kir مرۆڤ bibe şahîdê wê em Kurd hinekî dibêje bêpergalin yani normalde hewce ye îro Kurda müzeyek wan hebe avê televizyonê yan tiştê wan ên destpêkê kar anînin ew pênûsên destpêkê ew qeydên destpêkê ew cihazên destpêkê kompîterên destpêkê îro hewce ye li televizyona me müzekek çûçekê heba ew tiştên destpêkê cara ewil hat kirîn û ew televizyon pê ava bû îro hewce bi hewlê hata pasin ama em Kurd bêpergalin لێبەلێ لەوراش بۆی من گرینگە دەبێت ینی هینێکی ئەم vê rêwîtiya te qal bikin û heman demê rêwîtiya ta ziman jî pir meseleye çawa meseleye yanî li Ewropa mirov kanî û biça dibêt xwe bida zimanê îngilîziyan zimanekê biyanî û ê Tirkî yanî bixwe ez dinifisînim carcarna ama gelek carcarna jî Tirkî jî dinifisînim welhasil hinekî zehmet te mirov bi rastî di Kurdî da bi îsrar sedî sed bisekene biparêze lewra jî ev jî gelek giring e û tiştekî din tu hunermendekî deng e jî yanî xwendinê te deng ji boî filman ji boî dokumenteran ev dublaja te deng mesela dibêt çe hunera deng hunermendiya deng meseleyê Sivê du sibê di hepevîne de em ji bîr nekin ez dixwazim qismekiyan basa vê hunera deng bikin giringiya wî ji bo pêşxistina Kurdî ji bo merû bikare ve bandor li însana bike dengê xwe merû çawa bikar bîne ew xweş e û yek jî 4-5 salan min resamî kir profesyonel min resim çêkir pêşengeh vekir û paşê bi televizyonê şû em de em vana hemî behs dikin Ronî temamen mala te ava gelek spas dikim em ê hewl bidin kanala te a YouTubeê em ê pêş bixin deqekî ez anha lê binêrim kanala te ya Ronî navî Ronî Riha ye belê belê az rast
Ama dakiki kez çav binim. Ez ana kanalek derdikim nişan tebdim رسمي ويني من هي eve ne? Desek ez nişan tebdim. Eğer hevalê me bikaribin ji nava bişopînin pir baş dibe. يعني زودا و هي دسبيكي بناوي دستارتي ويا بو جمبيرا كروني روها زودا و هي براستي از پر اكتيف نبر زيادة اكتيفة يعني اما دمك دريج هي Ev بلي kanalê هذا Ronî. بلي راست هذا راست Niha هذا hevanno ev kanala me a ku dibêje dîrok, mirov, jiyan, çand, Kurdistan. Eger hûn bikaribin vê kanalê bişopînin aniha 1505 kes dişopînin. 22 video hene. Eger em bikaribin bi hevra bibin abone ol. Abone olun du. Ama çima Tirkiye nizanim. Emin hevalekî ji me re Fransî nizanim û pir bi Tirkî. حيران ايمانا بريخوا بتركينا نعيبه مشبك مهوز Wala دفتها naim aybe. Ha Kurdiye ütüne ne? Google kurmacından mı sinet işte usa? والله باور كم نينا خدي ازلي نا حاكمه من نصان Çünkü abone olunduğu em zor emit şey ya. Naxwazim abone شتيكي ام olundu. بكنينا نا ام هيجي زاركين داگر كريا عرب وترك وفارسان Tamam gelek başa. Mevvi avay kanala tej da naskirin. Ezi hewl bidim sistemeki çevikim. Jiboku hevpeyvina bimira otobiyografiyamın. Hem de kanalamın da hem de kanalate da otomatik her du yani aynı demede vere başlandı zindi. ويقول لك باش ببس باسيات هذيكم امي ذات سبب بيفن يا سبي يا سبي بيك بينا نجبرك براستي قازم هنا كي هذول المنا يعني جار جارنا ام دردي خلكي ايش خلكي ريويتين خلكي برخدان خلكي تكوشين خلكي بيج نبي خوش بيج هذا كان سبقي ام حوجي جارنا الخذا نجبرك اما ويني نتاو مري مد دما من كي دردي خو بيج نسبقي وي باش به Gelek spas dikim hevan no vakti kum bun abone Ronî Riha ji bîr nekin bibin abone me jî. باشه سلاو Tamam. ريز ماموسته Malatya var her evi. Silav. سلاو ريز Hatırı ve hevan no. Ez xeber dim ve ji bo vê hepeyvînê.